Dabeşkirina kartên bayometrî dumahîk roj bû û em şiyayn 95 sedê ji xelkê parêzgeha Duhokê kartên wan ê bayometrî bigehîne destê wan. Tenha 33,000 kartên bayometrî man ev dengderê me gotî amaje pê dayî ku ew in evên kartên xwe wernegirtîn û ew karte evrûke hemî hatine zivrandin bo Bexda. Anku ev 33 hezarê kartên xwe yên bayometrî wernegirtîn wekî me amaje pê day maf nabit pişikdar bit hilbijartina da. Her wisa parêzgeha Duhokê bilindtirîn rêja dabeşkirina kartên bayometrî ser mustewayê Iraqê hemiyê tomar kir. Parêzgeha Duhokê 5139 birîkarên lanên siyasî û kandîda yên xwe tomar kirîn li ofîsa me. 1159 miraqib me hebûn û her wisa 249 îlamî. Ji bilî ev miraqibe miraqibêt em bêjin mehellî ne. Duwelî pitir ji 600 miraqibayet hatine tomarkirin li ofîsa niştimanî li Bexda. Dengdana taybet û ya awara dê pêk ve hête encam da roja eyniyê heştî deh we me amaje pindê da 31 bingehê dengdanê me bû awarayê divekirîn ve 28 bingeh jî bû dengdana taybet.